تماشەوانێ هێژە ئەف دەماتە بخێر بێ پرسیارێک من ji te heye gelo ya ku min û te dike Kurd çi ye dibe ku gelek tişt bên aqlê mirov lê di hêşê min de hew bersîvek heye ya ku me min û te dike Kurd ev ziman e ev zimanê ku ez niha bi te re pê daxafim zimanê ku ez pê ji te re dixwînim zimanê loriyên dayika min zimanê dua û hêviyên diya te zimanê evîna min û te ji bo dayikên me zimanê gelê me yê bindest zimanê çandeke dewlemend û dîrokeke xembar zimanê Ehmedê Xanî Fekiyê Teyran Şêx Seîdê Pîran Seyid Rıza û Elîşêrê Dêrsimî Mîr Celadet û Mele Mustefa Barzanî zimanê Kurdî emaneta wan e wan ev emanetî min û te kiriye ku em bigihîjînin zarokên xwe nifşên tên yên Kurdistanê ey mirovê delal ez dixwazim bangî wijdanê te xîreta te bikim ez dixwazim bangî mirovatiya te bikim hebûna me wek Kurd her ev ziman e ev emanet e û divê em xıyanetê li vê emanetê nekin deynê wijdanê me ye ku em zarokên xwe fêrî Kurdî bikin ta ku ew jî bi vî zimanê şîrin yê cembelî û binefşê yê xece û siyabend biaxafin binivisînin û bixwînin tu bawermendê kîjan dîn û tîre û mezhebê bî xwediyê çi bîr û baweriyan bî endamê kîjan partî û rêxistinê bî Kurdê yan Kurda ji kîjan parçeyê Kurdistanê bî bila be ez bangî te dikim were em xwe ji bo bi cihanîna vê daxwazê bikin yek û mafê xwendina bi zimanê Kurdî bi hikûmetan bidin qebûlkirin û ji wan bistînin were em vê xewna xwe di nav îsal de bikin rastî vê dozê biserxin were em deynê dayikan bidin li zimanê wan xwedî bin wek gul û çîçekên çiyayên Kurdistana me ya bedew vî zimanê av bidin û geş bikin were em sala xîret û xebatê ji bo xwendina zimanê Kurdî ji ber ku bê Kurdî perweriyê ne Kurdayetî dibe û ne jî Kurdperwerî. Saf û rêz.